çima çend salan jîn dike însan ku tev derbas bikê bi jan bi saxî bimrê pir caran her ji xwe pirs dikim çima tang û top û bombe baran çêkirin kirin talan Xwêdana enî dizîn nan her ji xwe pirs dikim çima Benê derdan serê belan Ziman jehr bi heft rengan Rastî winda li nav nigan her ji xwe pirs dikim çima Zarrûzêç tî û birçî man xas û tezî li nav erdan ne xwendin û ne dibistan her ji xwe pirs dikim çima hezaran hene li cîhan îstîxar li ber dîwaran zivistanê ew li çolan her ji xwe pirs dikim çima bi rek birin nav daristan bermayî avêtin deryan kuştin masî û ejalan her ji xwe pirs dikim çima evîna rast ne bi peran ji hev heskin wek baran bi hev raketin qerezan ma qabîl û habîl çima sorgul û nêrgiz tev şîlan rengên bedew li gulistan çima însan herma nezan ji xwe pêva qebûl bike na